Nêzîkî 10 kes birîndar bûn bi sedema sê berekên topa ketin li ser tarên Kurdî li bajarê Hesekê. Duh êvarî demjimêr nêzîkî heftan yek ji topan li ser tara Til Hecer ket û ya din li ser tara Kelasê û ya sisya li ser tara Miftî. Ji hêla rêxistina Daiş. Do êvarê saet heft kêm rubek topek hat bi alî me de tank bû li mitbexê ket sexê mitbexê giş anî xwarê heft kesê me birîndar bû ji malbatekê çar jin û sê zarok in. Gelek birîndarên din jî sivîl hebûn ji dervî bajêr ji ber tank pir xurt bû giran bû. Nexweşê me ana di dojê xestê de ne û pênc jî li malê ne. Birînê wan sivik in di dojê wedaya wan ne zêde ye. Pir xerakirin hebû di meselê xanî de sê bira nêzîkî hev in. Her sê xanî tadelê hatin. Birîndarê me jî bêje hene. Yek li vê de li cem me ket li Til Hecer û ya di dua li du wê şolê bi nîv saetekê li gundê Miftî ket û ya siya piştî wê bi saetekê li Kellasê ket. Emelekî şenî e, evana îsabat in evana. Evana hedefa wan miletê Kurd bitewîne. Bes bera nefikirin miletê Kurd çi qet şuheda danîne. Li cemîê Kurdistanê miletê Kurd natewe. Evana medfû in. Evana bi dolara tên kirîn. Evana tên firotin. Bên kir û bera nefikirin ino em bitewin miletê Kurd tim yek e û em tim yekitiyê dixwazin û em biratiyê dixwazin. Ma ev ne emel e, ma ev emel e, ev emelê însanî ye evana. Cemî edyana ji wan bêrîne. Cemî edyana ji wan bêrîne. Yani bera nefikirin nebên walla îro miletê Kurd hecme li ser miletê Kurd hecmak şeris hatiye. Ez ban dikim, ez ban dikim Amedê, Holêrê, Qamişlo, ez ban dikim her çar parçeyê Kurdistanê destê xwe bidin hevdû, mesalihê şexsî bidin alîkî, cemiyê ehzaba mesalihê şexsî bidin alîkî. Nekir miletê Kurd îro ser her tiştî re ye. Destê xwe bidin hevdû, îro teqîn li ser serê miletê Kurd e. Em şuheda adeynin, em birîndar adeynin, em tu carî narevin, em natewin, em dev ji malê xwe û welatê xwe û pirçê xwe em bernadin, bera nefikirin, bera nefikirin. Dêkir em me şuheda danîne û em rêka van şuheda a dimeşînin. Gelî bira, Gelî Kurda destê xwe bidin hevdû, destê xwe bidin hevdû bi biratî, bi yekîtî. Dev ji mesalihê şexsî berdin deynin alîkî, îro ne hewara mesaliha ye, îro miletê Kurd hejmer ser serê miletê Kurd e. Tayê gotinê ev cara duyemîn e tarên Kurdî li bajarê Hesekê dibin nîşana rêxistina DAIŞ. Lê tev li van êrîşan milet penaber nabe û bi xaka xwe tê girêdan. Dara Ebdo bo bernama Ark, Hesekê.